Niha yek ji mijarên sereke ku di van rojan de taybet her kes behsa wê dike û xelk ji ber wê ketine tayê de guhertina pereyên kevin bi yê nû re ye. Ev ê tevliheviyeke mezin li bazarên herêmê derxistiye û dibe cihê nîqaşê, cihê nerazîbûnê û gelek kes di metirsiyê de ne bi rastî. Halê hazir dem hatiye dirêjkirin ji bo şeşê tebaxê. Yanî şeşê tebaxê êdî diqede ku pereyên kevn nema tên qebûlkirin lê dîsa jî ev pirsgirêk çareser nebûye. Ji ber li alîkî pereyên nû li herêmê kêm in, yanî kêm kes wan dibîne, wan peyda dike. Li hêleke din jî ew navendên ku pereyan diguherînin tune ne. Yanî li ser tiliya tê jimartin û ev jî pirsgirêka xelkê mezintir dike. Niha pereyên ji fiyetên 500 û hezarî û li hin cihan ê 2000 jî êdî nema tên qebûlkirin, kes wan ji destê xelkê nagire. Şêniyên li Hesekê dibêjin ku dema pereyên xwe dibin cem serrafan ango ev dikanên hûrkirina pereyan serê her milyonekî nêzî 100,000 leyreyên Sûrî ji pereyên wan qut dikin û ew jî neçar in ku vê yekê bikin. Ji ber vê daxwaz dikin ku navendên pevguhertinê werin zêdekirin û pereyên nû êdî li herêmê zêde bibin. Mijara pereyên nû di nava xelkê de bûye cihê tevlîheviyeke pir mezin. Banka Navendî ya Sûriyê biryar dabû ku siyê tîrmeha îsal kirîn û firotina bi pereyên kevn bi dawî dibe. Lê di duyê tebaxê dema kişandina pereyên kevn û pevguhertina wê bi yê nû re heya şeşê vê mehê hate dirêjkirin. Lê tevî vê yekê jî hîna pirsgirêka pevguhertinê bi dawî nebûye û ev jî bandorê li ser jiyana rojane ya xelkê dike. Niha pereyên 500, 1000 û li hin cihan 2000 jî nayê qebûlkirin. Lê belê pereyên nû kêm peyda dibin û vê jî aloziyeke mezin bi xwe re aniye. Ednan El Ceraf ê ji Hesekê yek ji şîniyên ku ji ber mijara pevguhertina pereyan ziyan dîtiye. تعرفين مستلزمات البيت بده يعني يعني سكر بدهم رز بدهم عدس بدهم الزيت بدهم شيء رحنا هلا على السمان السمان ما في عليه ياخذه يقول انا ما Hinek dikandar pereyên kevn naxwazin û ev yek tevgera kirîn û firotinê tevlîhev dike. Em neçar in pereyê xwe li cihê serrafan biguherînin lê ew jî ji guhertina her milyonekê nêzî sed hezarî ji pereyên wên tên qutkirin. Daxwaza me ku navendên pevguhertina pereyan werin zêdekirin. Lê ne tenê ev, kêmbûna navendên pevguhertinê jî bûye pirsgirêkek bi serê xwe. Ji ber vê yekê tevlîhevî di nava bazar, dikan û xelkê de derketiye. Gelek esnaf pereyên kevn qebûl nakin û peydakirina yên nû jî ji bo şîniyan hîna zehmet e. Xidir Selmo yê ku heqdestê wî rojane ji 50 heya 100 hezarî ye jî bi van gotinan derdê xwe tîne ziman. 300 400 ألف يروح على الجازية ما عم ياخذوا منه هاي واحدة ثانية الشغلة الثانية اليوم أي صراف. Em nikarin wan mesrefên serlêdana navendên pevguhertina pereyan bidin. Lê mijar ne tenê ev e, divê dema pevguhertinê ji were dirêjkirin da ku tevkarî di navbera serraf û bazaran de çêbibe û pevguhertin hêsan bibe. Ev çend roj in vê mijarê bandoreke rasterast li ser tevgera bazaran û jiyana welatiyan kiriye. Ji ber bazirgan û dikandar pereyên kevn qebûl nakin, tevgera li bazarê pûç bûye. Hemed El Muxlif ê ji Hesekê yek ji wan kesan e ku ji vê pirsgirêkê bandoreke neyînî digire, ew jî heman daxwazê ji aliyên peywendîdar dike. يبدلوا يسموه منا يفتحوا لنا مراكز غيرها مركز مركز واحد ما يلحق على العالم مركز واحد روح شوف العالم شلون مرجده من الصبح للمساء ما. Ji bo pevguhertina pereyan navendeke tenê li parêzgehê têrê nake. Qerebalixa li pêşiya navendên pevguhertinê zêde ye û pereyên nû jî kêm in. Ev yek bandoreke rasterast li tevgera bazaran û jiyana welatiyan dike.